Erdhejeke bihêz li Efrîna Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Bakurê Sûriyeyê rû da, gihişte Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Îro demjimêr çarê berbangê erdhejeke bihêz 7.8 li gorî pîvera Rîxter li başûrê Tirkiye û navçeyên Bakurê Sûriyê rû da. Bi sedan kes bûne qurbanî serbarî hilweşîna bi dehan jin avahiyan. Piraniya gund û navçeyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê li gorî amarên nefermî bi sedan bûne qurbanî, serbarî hilweşîna bi dehên avahiyan. Rewşa herî xirab li navçeya Cindirêsê bû ku bi dehan kes bûne qurbanî û bi dehan kesên din jî di bin avahiyên hilweşiyayî de mane. Her wiha li her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên li Helebê jî hejmareke mezin ji avahiyan hilweşiya di encamê de ziyanên canî û madî rû dan. Li Idlibê jî ziyanên canî û madî yên mezin rû dan, bi sedan kes bûne qurbanî. Li Kobanê jî çar kes di nav wan de sê jin hebûn bi sivkî birîndar bûn, hejmarek mal û avahî rastî ziyanan hatin. Her wiha navçeyên Cizîre Rojavayê Kurdistanê jî xelkê hest bi erdhejê kirin bê ku tu ziyan ta niha werine tomarkirin. Li gorî Wezareta Tenduristiya bi ser rejîma Sûriyê ve ta niha 371 kes canê xwe ji dest dane û 1089 kes birîndar bûne, piraniya wan li Latqiyê, Heleb, Hema û Tertûsê ne. Ji alî xwe ve jî Berevaniya Sivîl ya Sûrî Bakurê Rojavayê Sûriyê wekû navçeyeke ku tevaya wê ziyan gihiştiye ragihand. Her wiha îro piştî nîvro jî erdhejek li Tirkiyê rû da. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê jî careke din erdhejek rû da. Li Kobanî jî di encama wê erdhejê de avahiyek hilweşiya û ziyan gihişte hejmarek ji otombêlan bê ku tu ziyanên canî werine tomarkirin. Her wiha li deverên din jî yên Cizîra Rojavayê Kurdistanê xelkê hest bi erdhejê kirin di nav de bajarên Qamişlo, Dêrik, Girkêlegê, Hesekê û Amûdê.